Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî di koşeya peyvên bê sînor de li gel we me. Îro em ê li ser gotina bîrokratî biaxivin û em ê aliyên baş û nebaş ji vê gotinê re bidin xuyanîkirin. Bîrokratiyê zaravak tê bi wateya bikaranîna yasayan bi zorê di civakin birêxistin de. Ew civaka ku berê xwe didê belavkirina karan bi awakî heremî. Ev gotin ji du parçan pêk tê. A pêşî, bîro ya ku tê bi wateya nivîsgeh û ev gotin dihat bikaranîn di qirnê ijdiha de ne bi wateya nivîsgehê xwendinê bi tenê, lê bi wateya tevahiya şirketê û ciyê kar. Parçeyê duyemîn, qiratiyê, hatiye ji gotina katos a îgrîqî û wateya wê desthilat û her du parçe dibin desthilata nivîsgehan. Di welatên ku bîroqratiyê di wan de peyda dibe, Desthilata îdarî dikeve destê karmendê bilind de, yê ku dev ji yasayên û awayên hişk, ji tedabîr û silûkên ku tên bikaranîn bi herfiyeta xwe naqerin û guh didin rengê ji derve û rih di van yasayan de namîne û bi vî awayî rotîn çêdibe û ev tiştekî li dijî şoreşgeriyê ye û îbda û îctîhad tê kuştin. Ev zarava bû weke nazariyakî li Elmanya di dawiya qirnê nozdeha de. Serdestê zanyarê Elmanî Max Weber yê ku nimûnek ji yasayan ji bo karmendan danî di kar de. Bandora gelek faktoran li ser Weber hebû, wek, ji ber ku Weber welatiyekî Elmanî bû û dîbê çawa destgehê sînaî karên wan ferih dibê, ji ber vî tiştî xwest ku kar di van destgeha de bi sîstem bibê ji bo întaj pir bibê û guh neda aliyê însanî di kar de. Ji ber ku Weber leşker bû di hêza Elmanî de bandora sîstema leşkerî lê bûbû û ketibû baweriyê de, Ev sîstem di her warî de baş e. Ji ber ku Weber zanyariyekî civakî bû, dî ku bi tenê sîstema hişk a bêrih karê karmenda ango însan dûrî berjewendî wî ê kesayetî bike. Ji ber van faktora sîstemek îdarî danî ku tê de rola her karmendekî Xuyayî ye û çê nabê jê derkevê û di vê sîstemê de wî guh da tiştên bingehîn di karê îdarî de, wek. Hilbijartina serokê kar divê li gor jêhatibûn û xibreta wî bê. Divê sîstemek bê danîn ku her gavek kar de bidê xuyanîkirin. Hilbijartina karmenda bi zanebûn divê bibê. Her wiha digot, Dem tund ne di kar de ne goş kar e. Gelek deng li dijî bîrokratiyê bilind bûn û gelek awayê kar di ciyê wê de wek nimûne hatin diyarkirin, lê kesekî nikarîbû bîrokratiyê rake, ji ber ku ev awayê kar û nimûne ne emelî bûn. Lê di welatê pêşketî de gelek îcraat hatin standin ji bo ev bîrokratiyet zirarê li kar neke. Wek pirkirina dezgehê rastkirina karê îdarî. Ev dezgehên ku şêwira û şîretan didin ji bo pêşketina kar û di dema pirsgirêkê îdarî derkevin ji sedema hebûna bîrokratiyê ye. Bikaranîna alavên pêşketî di kar de. Nerimbûn di kar de li gorî berjewendiyên kar û armanca dawî ji kar re, rêzgirtina însan, ji ber ewa armanca tevahiya sûdên ku ji kar derdikevin û tevahiya qewanîn û îcraat wek destgehan ji bo vê armancê ne. Tedrîba karmenda û çavdêriya li kar û rastkirina silokiyatê karên nerast, bi riyê tedrîbî yan tedîbî. Ji ber vî hawî em karin bêjin bîrokratiyê ne sîstemeke ne baş e û ne girêdayî teqîdat û pirbûna kaxetan e, lê em dibêjin ew e çekekî di serî û di alî.